Em ê bînin ekranê. Înşallah em îro li ser qedr û bereketa şeva qedrê û nêvanê me ji we re şîrove bike. Nêvanê me Doktor Şêx Murşid Xeznawî, kurê Şêxê Şehîdan, kurê Şêxê Şêx Maşûq Xeznawî. Em ê mêvanê xwe davet kin hildin bînin ser bernameyê. Şêxê me tu bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be înşallah Seydayê Mela Qasim emir dirêj be înşallah silav û rêz û hurmet Xwedê ji te jî razî be. Bo dost û hevalên te bo kesên ku li me guhdar dikin bo te daniye melayên Serheda bo xelkên Serheda hemî jî hemid xêr û xweşiyê de bin jî înşallah em omîde ne ku em di vê şeva ha de yanî şevekî pîroz e şeva Leyletul Qedr e Xwedê Teala me û we û her dost û hevalekî bike ji wan kesên ku gerdana we azad bûbê ji agirê cehnemê Allahumma amîn. Amîn amîn. Tu gelek bi xêr hatî şêxê min. Çawa te anî ziman em îşev di şevekî gelekî qedirbilind danin di meha Remezanê şeva Leyletul Qedrê. Înşallah şêxê me îro li ser qedr û bereketa vê şevê ji temaşevanê me re, ji cemaetê me re, ji gelê me re û em ê bereketa ser şev û xêr û bereketa vê şevê biaxifin înşallah û dora jî şêxê me hinekî dua bike ji bona gelê me, ji bona tifaqa me, yekîtiya me, biratiya me û welatê me înşallah. Şêxê min Em dixwazin çawa te got şeva Leyletul Qedrê yanî şeva qedrê, qedrê wê çi ye, wateya wê çi ye? Em di vê derê de dest pê bikin înşallah şêrê me şîrove bike ji me re. Xwedê ji te razî be înşallah Mela Qasim emir dirêj bê. Hedîsekî Pêxember eleyhi selatu weselam heye yanî eshabî wîna rîwayet dikin we ke'innu Xwedê Teala wextê ku emrê ummeta Pêxember eleyhi selatu weselam jê re daye xuyakirin, meyze kiriye ku emrê ummeta wîna di nabeyna 60 û 70 salî de ne yanî. Axleb yanî kêm in ê ku tecawuza wêna dikin yanî hene ê ku gihiştine sedî, nodî, heştêyî. Lakin xalibê ummeta Pêxember eleyhi selatu weselam yanî di 60 sal, 70 sal di wê hudûdî de ye. Te Pêxember eleyhi selatu weselam wextê ku li ummetên berî xwe jî meyze kiriye ku êo ji wana 200 sal û 400 sal û 1000 sal, Hezretê Nûh 900 û tiştek sal. Te Pêxember eleyhi selatu weselam weke enu emrê ummeta xwe hindik dîtiye yanî yanî emrekî biçûk e mirov mirov nikare tiştekî di vî emrê ha de bike. Fe subhanallah weke enu Xwedê Teala tewîda vê ummeta ha kiriye di van rojên pîroz de yanî di van rojên xêrê de Xwedê Teala di salê de hin roj mewsim çêkirine, mewsimê pîrozbahiyê ne, mewsimê xêrê ne. Ez nizanim bi di zimanê zimanê sûkê de mala Qasim jê re tê gotin dibe yanî rojên arzaniyê. Belê. Di piyasê de wextê ku mirov yanî karê xwe dike, xizmeta xwe dike, dibê wela îro li filan cihî, li filan dikanê, li filan mehellê arzanî heye. Yanî tu diçê bi perekî hindik, tu gelek qezencekî mezin tênê. Ji ummeta Muhammed re jî eleyhi selatu weselam Xwedê Teala rojne wilo çêkirine ji bo xatirê ku tewîda vê ummeta ha bê kirin di miqabilî emrê wayî biçûk de, emrê wayî hindik de ku rojin di emelekî hindik de yanî fîetekî hindik didê muqabilê wê ku Xwedê Teala xêrekî gelekî mezin didê. Amîn înşallah. Fî leyletil qedr. Xwedê Teala ev şeva hana pîroz kiriye, qîmet dayê de, qedr dayê de, ku bûwe cihê ku Qur'ana pîroz tê de daketiye. Yanî Qur'ana pîroz kelamê Xwedê Teala ye, pirtûka herî dawî ye ku misilman hemê teqdîsa wê dikin, pîrozbahiya wê dibînin. Ha ew pirtûk daketina wê di vê şeva hay mubarek de ye. Bêgoman dost û hevalên me guhdar dikin, dizanin ku Qur'ana pîroz seraserî 23 sala li ser dilê Pêxember eleyhî selatu weselam daketiye, li gorî ehdase. Li gorî suala, li gorî pîwerên ku hatiye pêşiya Pêxember aleyhi selatu weselam ew na rast e, lê di eynê weqt de wek ku çawa ulemayê me dibêjin ku inna enzelnahu fî leyletil qedr ku Xwedê Teala di şeva Leyletul Qedr de Qur'ana pîroz di lewhê mehfûz de bi yekcarî hemi bi hev re daxistiye ezmanê dinyayê li cihekî ku jê re tê gotin Beytul Îzze. Ev qewlekî ji qewlê ulema ye. Qewlê di duwa jî dibêjê ku Xwedê Teala dest pê kir daxistina Qur'anê li ser dilê Pêxember aleyhi selatu weselam ku Leyletul Qedr bû. Yanî ew hadîsa ku em dizanên wextê ku Pêxember aleyhi selatu weselam di şikeftê de bû, Hezretê Cibraîl hatiye cem Pêxember aleyhi selatu weselam ew himbêz kiriye, jê re dibêje ya Muhammed bixwêne. Pêxember aleyhi selatu weselam bersiva wî dibê, dibê ma ene biqari ha ew şev ha ew roj şeva Leyletul Qedr bû. Fe Xwedê Teala ev şeva hana pîroz kiriye ku şeva Leyletul Qedr e. Qedr jî ji gotina qedrê giran tê Seydayê Mela Qasim. Em dibê wela filan kes xudan qedr e, yanî xudanî mekanetê ye, xwedanê şerefê ye, filan şêx xudanê qedrê xwe ye, filan siyasetmedar xudanê qedrê xwe ye, yanî xudanê mekanetekê ye, xudanê şerefa xwe ye. Leyletul Qedr yanî ev şeva ku qedrekî wê gelekî mezin heye. Ev mehna ewil jê re. Mehna diduwa gotina Leyletul Qedr bi mehna tengbûnê tê seydayê min. Yanî ji ber ku gotina qedr di zimanê erebî de bi mehna tengbûnê tê. Ayetekî Qur'ana pîroz heye, Xwedê Teala ji me re didê diyarkirin, yanî ji însan re fe emmel însanu îza mebtelahu rabbuhu fe ekramahu we ne'amahu fe yequlu rabbî ekremen. Eger însan Xwedê Teala başiya pê bikê, qenciya pê bikê, nî'meta pê bikê, dibê feyeqûlu Rabbî ekremen, Xwedayê min îkrama min kiriye. We emma îza mebtelahu feqedere, yanî eger Xwedê Teala belaekê jêr bênê, musîbetekê bênê, feqedere aleyhi rizqe, yanî rizqî wîna teng kiriye. Fegotina qedr bi mehna tengbûnê tê, ew jî meqsed ew e ku divê şeva ha de, yanî cihê bostekê li erdê nîne illeh ku melaîketek ji melaîketên Xwedê Teala tê de ne, tezkîra Xwedê Teala dikin, tesbîhata ji Xwedê Teala re dikin, dua ji misilmana re dikin, Xwedê Teala mûte û her dost û hevalek jî bike ber duayê wana înşaellah. Ev jî mehna di duwa ji gotina qedir. Gotinekî mehna sisiya heye Seydayê Mela Qasim. Mehna qedir bi mehna ew şeva ku Xwedê Teala teqdîra emrê îbada dike. Ji ber ku cem aqwalê ulemaa hene, hin aqwalê sehabiya hene, dibê Xwedê Teala di şeva Leyletul Qedr de her tiştê ku girêdayî ye bi îbada ve Xwedê Teala dinîvisênê, teqdîr dikê. Dibê heta tê de dinîvisaynê îsal wê Mela Qasim herê hecê înşeallah Xwedê Teala nebe te bike hec. Înşeallah. Înşeallah şêxê. Wala duakê xweş e. Fedinîvisênin ino her însanek filan kes wê herê hecê, filan kes wê herê umreyê, filan kes wê wefat bikê, filan kes wê welidê, filan kes rizqî wî filan e, filan kes wê nexweş bikevê. Fe her tişt dibê Xwedê Teala di şeva Leyletul Qedr de dinîvisênin, ha navê wê na teqdîr e. Yanî meqadîrê îbad e, teqdîratên îbad e. Fe teqdîratên sala ne di şeva Leyletul Qedr de, fe Leyletul Qedr ha bi va her sê mena tê. Leyletul Qedr bi mena şeva xudan qedr û giran, Leyletul Qedr bi mena tengbûnê tê ji ber ku cihek nîne îlla ku melaîketên Xwedê Teala tê de ne ku tesbîhata dikin, zikrê Xwedê Teala dikin, dua dikin ji mu'mina re. Mena sisiya Leyletul Qedr bi mena ew şeva ku Xwedê Teala teqdîra emrê îbada tê de dibikê. Qîmetê wê mezin vêce çi ye? Qîmetê wê ne vêce ku Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Ku tu bi sala hesêb bikî. Got 84 sal û nîvin teqrîben. Çar heyvin şeş heyvin teqrîben. Fe evna hemi xêra şevekê ye. Ne meqsed jî ew e inû hezar heyve yanî hezar heyv bi me'na xwe ne meqsûd e. Meqsed pê ew e inû Xwedê Teala dixwaze ji me re bidê diyarkirin inû mesele gelekî mezin e. Qîmetê wê gelekî heye. Lê ne me'na Qîmeta giranbûna wî. Yani wela hezar heyve. Eger te dît ev zimanê erebî de em jê re dibêjin Seydayê Mela Qasim ji mubalexê re. Ayetekî Qur'ana pîroz heye ji pêxember re aleyhi salatu weselam re dibêje ser munafiqa istagfir lehum ew la testagfir lehum in testagfir lehum seb'îne merreten len yagfir Allahu lehum. Ne me'na yani dibêje pêxember aleyhi salatu weselam ya Muhammed ji wa re daxwaza îstixfarê bike yan ji wa re daxwaza îstixfarê neke, tu ji wa re daxwaza îstixfarê bikî 70 carî jî Xwedê Teala efû nake. Ne me'na wê ne 71 wê Xwedê Teala efû bike. Yani eded jimar ne meqsûd e. Meqsed pê gelekbûn e. Fe şeva Leyletul Qedr qîmetê xwe ne hezar heyve wek ku em dibêjin. Na, ev na ji bo xatirê ku aqilê însan fêm bike ku gelekbûn e. Yani zêdeyî 2000 û 3000 e ji ber ku Xwedê Teala xêra li cem xwe xwedî dike. Hêvîdarim ji Xwedayê mezin Seydayê Mela Qasim ku ez û te ji wan kesa bin, dost û heval û ehbabê ku li me guhdar dikin ku inşallah em bikevine di ber rehma Xwedê Teala de. Amin, amin. Qedr de inşallah. Amin inşallah. Şêxê min te wisa şeva Leyletul Qedrê bi zimanekî fesî, xweşik, bi zanebûnekî wisa şîrove kir, mala te ava bi. Kesê ku temaşe jî dikin gelek jê fêm dikin. Lê min notekî di vir da girt, ez dixwazim vî bipirsim. Şev ji ser ayeta yekemîn di vê şevê de ji Pêxember aleyhî selat we selam re hatî iqre bîsmî rebbîke, xwendin emrê xwendinê. Gelo çima em bê pirê bisilmana ji xwendinê hez nake? Mela Qasim tu derda digerê. Tu derda digerê. Mixabin yani mesele ne mesela xwendinê tenê ye Mela Qasim. Belê xwendinê ra dest pê bike ji xwendinê şûnvatir ji xwendinê çi fehm bike kerem ki tu şîrove bike şêxê min. Çîrok ne çîroka xwendinê tenê ye. Me'el esefî şedîd mixabin û hezar carî mixabin em însan ne, em û musulman bi giştî em însan ne bi derewa em dibêjin ji ummeta Muhammedin aleyhi salatu weselam. Gotinekî ereba heye seydayê min helbesteke wa heye ji te re bêjim digo kullun yeddeî waslan bi Leyla. Te dît Leyla navê keçekê ye seydayê min. Belê. Digo xortê gond digo hemî dibêjin em evîndarê Leyla ne. Leyla ji me hez dike. Her xortek di gund de digo Leyla ji me hez dike. Leyla evîndara min e. Leyla li ser me hatiye kuştin. Leyla li ser me hela ye. Her yekî di hizrî wî de go Leyla jê hez dike. Kullun yeddeî waslan bi Leyla ve Leyla la tuqirru lehum bidâke. Hemî dibêjin em yarê Leyla ne, lê Leyla hayê wê ne ji wa heye û ne hayê wê ji vê qa meselê heye seydayê min. Em ne jî tam ser me musulmana tetbîq dibê. Em hemî dibêjin em musulman in, em hemî dibêjin em ji ummeta Muhammed in, lê seydayê min asil go Muhammed î'tirafê bi me bike, asil go İslam me qebûl bike, ma ne tu zanî hedîsekî Pêxember aleyhi salatu weselam heye. Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje roja qiyametê hîn kes têne li cem min ser hewdê min, hewdê Kewserê Xwedê Teala mû te mehrûm neke inşallah. Amin, amin. Dibê melaîket pîşya wana disekinin, wana men'e dikin ku werine ser hewdê pêxember. Ve pêxember dibêje çi mesele ye? Dibê tu vana nizanê bê çi guhertin piştere kirine, tu nizanê vana çi xirabî kiriye. Ve pêxember aleyhi salatu weselam dibêje bu'den bu'da suhqan suhqa vana dûrî min bikin. Seydayê min çîrok xwezî mixabin li mesela iqra ketiba. Yekemîn ayeta ku li ser Qur'an musulmana daketiye mesela xwendinê ye. Mixabin îro nisbeta ummiyetê, nisbeta cahilbûnê, nisbeta nexwendinê di welatên musulmana de li hin ciha gihaye 80% seydayê min. Ummeta iqra mixabin la teqra naxwênê. Ummeta xwendinê naxwênê û xwezî mesele li ser vê hatiba sekinandin. Seydayê min meyze bike. Dînê Îslamê ji me re dibêje yekemîn ayet bixwênin. Mixabin îro xwendin li aliyê musulman e ummiyet wek gomiştere got li welatekî wekî Yemenê, welatekî wekî Somal, welatekî weke îro Sûriye nisbeta wêna gihîştiye nîzîka 70% seydayê min. Beynema li gelek welatên dî, welatekî wekî welatê Yabanê seydayê min, kesê ummî, kesê cahil ew kesê ku di sê ziman çar ziman nas neke. Ne ê ku nizanê bixwênê. Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje Buriket li ummetî fî bukûrîha Xwedê Teala bereket xistiye ji ummeta min re demê ku sibihî rabin kar bikin. Musulman heta nîro xew kirine seydayê min piştî saet do nû ji xew dirabin. Beynema ummetekî wek ummeta Yaban saet 4:30 sibihî saet 5 sibihî seydayê min hemid trêna de ne, hemid qîtara de ne, hemid basa de ne berê xwe dine şoxula seydayê min. Ev ferqa ku tu dibîne nabeyna Îslam û Musulmana de. Pêxember aleyhi salatu weselam ji me re dibêje Et-tehûru şetrul îman paqijî, nedafet beşek e, nîvê Îslamê ye, nîvê dîn e seydayê min. Îro here meyze bike li ey welatekî, li ey paytextekî ji paytextên Musulman e. Here li Stenbolê meyze bike, here li Qahîrayê meyze bike, here li Bexdayê meyze bike, here li Şamê meyze bike. Dilê te wê bixelê ji van komê zival û qirêja ku li cehda de ye. Beynema here welatekî wek welatê Yaban seydayê min got qûnika çixara jî li erdê nabînî. Dêmek mixabin li welatê me musulman hene lê Îslam nîne seydayê min. Mala te û şêxê min te çawa got li cehdê wan mêze bike ji qirêjiyê bawer bike dê ma mejû jî mînanî dervaya sûkê û ji qirêjê. Seydayê min evna ê herî hesan in ji xwe tu werê meselê ku agirê cehnemê mesela zulmê ku Xwedê Teala di ayet di hedîsa qudsî de dibêje ya îbadî innî herremtu zulme ala nefsî we ceeltuhu beynekum muharremen fela tezalemû Gelî îbada min Xweda me ku min ser xwe zulm heram kiriye, hewin jî nav xwe de heram bikin. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje, Ez-zulmu zulumatun yewmel qiyame, Zulm reşayî û tarîbûn e roja qiyametê. Ev însan îro tu meyze dikî Miletê Kurd wextê ku dikeve bin zulmê de, bin îşkencê de, bin tehdê de ji qîbelê birayê xwe yê musulmanî Tirk, ji qîbelê birayê xwe yê musulmanî Ereb, ji qîbelê birayê xwe yê musulmanî Faris, demek çî va bi Îslamê re heye seydayê min ji bilî nav. Ji bo xatirê ku mesele em jev derxin, yanî eger mesele tu behsa xwendinê bikê, tu behsa baqijiyê bikê, tu behsa rizq bikê, tu behsa biratî û edaletê bikê, hemî jî ne mewcûd e mixabin. Mala te va şêxê min pekê vana em bêjin îro ew ê ku te behs kirin ev dewlet ew jî Quran xwendinin û zulm çi yê ji ayetê zulmê ji xwendinin ji qetlê ji xwendinin dagirkerî ji xwendinin lê wek şevê îro de ew ji dertên divê em ê dua bikin kan însanekî hem zulmkar ve hem qatîl ve hem dagirker ve hem kujer ve û hevalê wan hebe. Gelekî îhtiyadiye seydayê min. Yanî mesele bere mirov neyê xirandin, bere mirov neyê xirandin bi limêj û rojiyê girtinê wana. Rehma Xwedê Teala li rêberê me yê mezin bê Qadî Muhammed a di va şevên pîroz de di vê meha Remezana pîroz Qadî Muhammed Xwedê Teala rehma xwe lê bike înşeallah. Xwedê Teala meqamî wî na alî bike. Qadî Muhammed di wesiyeta xwe de ji mû te re seydayê Mela Qasim di wesiyeta xwe de wextê ku dihate îdamkirin, wesiyeta wî ji mû te re û ji hemû miletê Kurd û Kurdistanê re ew bû ku em neyên nexirandin bi dijminê xwe re welew bi Quranê sond bixwe. Yanî welew rengî wî rengê te ye, welew ew jî tê weke te li mêja dikê, welew ew jî weke te rojiya digirê, welew ew jî weke te destê xwe dihildê lê nabêt pê bê xirandin. Seydayê min, îro wextê ku tu vegerê civaka musulmana di ehdê pêxember de. Grûpek hebûn navê wana El-Munafiqûn. Seydayê min ê munafiq zanî çi cem wa hebû. Ê munafiq tiştê ku di nav destê wa de hebû di nav destê mû te de nebû. Ê munafiq diçû pişt pêxember aleyhi selatu weselam li mêj dikir. Seyda umniyeta me ye, daxwaziya me ye, gayet û armancê me ye ku em bibine înşaellah me'mûm piştî pêxember aleyhi selatu weselam roja qiyametê. Ê munafiq Di hêd heyatê Xwedê Teala ew nîmet dabûyê de diçû camiyê li pişt pêxember limêj dikir. Rojî dihat li gel pêxember rojî digirt. Jê zêdetir seydayê min demê ku pêxember derdikete cîhadê, derdikete şer, ê munafiq li gel pêxember jî derdikete şer. Tev li wê jî roja qiyametê mesîrî wîna innel munafiqîne fid-derkil esfelî minen-nar. Ha ev na Pêxember eleyhî selatu weselam Xwedê Teala ev nimûnê hana ji me re dane xuyakirin ji bo xatirê em neyêne xirandin bi zalima wele ê zalim ê go te'dê dikê ê go îşkencê dikê ê go top û tifinga ser me direşênê wele li mêja dikê wele diçê camiyê wele Quranê dixwênê wele kiras û şaşikê didê serê xwe em bi van mezahira nayêne xirandin seydayê min ji ber ku rêberê wana Abdullah ibn Ubey ibn Selûl serokê munafiqa pişt pêxember li mêj kir roja ku wefat jî kir seydayê Mela Qasim Pêxember cibhê xwe ji xwe kir û ewê munafiq di wî cibihî de kefen kir. Ayeta Qur'ana pîroz daket, Istagfir lehum ew la testagfir lehum in testagfir lehum seb'îne merreten len yagfirallahu lehum. Mala te ava be. Şêxê me dixwazim pirsekî dinê bikim. Ket bîra min, em bê ev hin kes henin ji bona bercewendî, menfeet, ji bona pera pey zalim û dagirker û sitemê wan diçin, hin kes jî bê pere pey wan diçin. Gelo ferqa mabeyna wan çi ye? Wala ya va musîbeta me mezin e. Yanî Evê ku bi pera diçê, ji bo xatirê bercewendiya xwe diçê, ji bo xatirê mesleheta xwe diçê seydayê min, mirovekî zane ye. Didê ber hevdû, dibê ma razîbûna Xwedê yan razîbûna mît û îstixbarat e, didê ber hevdû seydayê min. Taliya ma talî digihê qenaetekê dibê bi Xwedê bêhna Xwedê Teala fire ye, ez ê dime dûv mîta û îstixbarat e. Te dînê xwe difiroşê bi dinya xelkê. Evê dî seydayê min, evê pê pera, qisûrê efû ke seydayê min, kemeseluhu kemeselil himari yehmilu esfara. Mîna wî mîna kera yanî heşayî kera ha, ne heşayî wî, heşayî kera godrajê bar û ji wî barî fêm nake seydayê min yanî ê ewil Camêro yan jî ne camêro axireta xwe firot bi dinya xelkê. Evê di duwa ji kerîtiya xwe, ji ehmeqiya xwe ne dîn bir ne dinya bir. Ji xwe her du xisirî. Mala te ava be. Şêxê min em vegerin disa ser Pêxember aleyh selatu weselam di şeva qedrê de Pêxember aleyhisselam tiştekî ku ji me re hîştive, gotive, nesîhetekî, sunetekî ku em bikin. Belê Seydayê min ji xwe ji adetê Pêxember bû aleyhisselatu wesselam çawa ku diya me Aîşe rîwayet dike ku Pêxember aleyhisselatu wesselam ev rojên talî ku dihatine ser wî de Pêxember halê wî dihate guhertin. Heta hedîsa me yê sehîh dibêje, Şedde mî'zereh we eyqaza leyleh we ehya leylehu we eyqaza ehlehu. Fediya me Aîşe dibê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Şedde mî'zereh yanî cilê xwe çikand. Yan jî hin ulema dibêjin dibê livîna xwe tewand. Nema wextê razanê ye. Nema wextê rehetiyê ye. Ev wextekî zehmet e. Ev hindik maye ji meha Remezana pîroz re. Eger di van roja de ez xwe nedime efûkirin, eger ez di van roja de li Xwedayê xwe nevegerim, eg ez di vê saetê de tobe nekim, nexwe kengî ye furseta herî zêrîn ji min re. Ve ji ber wê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam xwe diçikand, ji bo xatirê berê xwe dida vê mesela hay giran. Ve eyqaza ehlehu, Pêxember eleyhî selatû weselam heta li ehlê mala xwe jî. Şiyar dikirin. Heta hedîsekî dî jî heye ku Pêxember aleyhi salatu weselam ji mala xwe derdiket, diçû li deriyê de yanî deriyê dergehê yanî diya me Fatîme dixist û Îmamê Elî ji wa re digot ela teqûmanî fetuselliyan ma hûn narabin ji xwe re limêja nakin, hûn narabin ji xwe re îbadetê nakin. Yê û Pêxember aleyhi salatu weselam jî adetî wî na ku ev şeva hane îhya dikir, dua dikir, limêj dikir, xwendina Qur'anê dikir. Heta diya me Aîşe jî jê sual kir, gotiye ya Resûlê Xwedê eger şeva Leyletul Qedr ser min re hat, ez çi duayî bikim? Te Pêxember aleyhi salatu weselam ew fêr kiriye, gotiye bêje Allahümme inneke efuwun kerîmun tuhibbu el-efwe fe'fu annî. Em hêdî hêdî got ji bo xatirê dost û heval karibin eşber bikin yan karibin binivîsênin. Fe Allahümme inneke efuwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu annî. Û mirov jî yanî ne lazim e li van gotina bigerê seydayê min ka wela kujan gotin xweşik in û kujan gotin ciwan in û kujan gotin munasib in. Mirov gerek dua bike ji Xwedê Teala re bi halê xwe ne bi zimanê xwe. Yanî meqseda min jî ew e sehabîk hatiye cem Pêxember aleyhi salatu weselam ji pêxember dengê zarwa cem te tê seydayê Mela Qasim ez jî disekinim yanî ez nikarim xweş erê wela Xwedê ji te razî be mala te te ji zû mewlo kiribe mala te ava. Belê. Sehabîk hatiye cem Pêxember aleyhi salatu weselam peş Pêxember re dibêjit bê ya Resulallah innî la ucîdu deydeneteke wela deydenete dendenete Muaz. Ya Resulê Xwedê ez dendena te û Muaz nizanim yanî ez nizanim weke te û Muaz wilo dua bikim û ez wilo xweş bikim ez bêjim Allahümme rzuqnel cenne û Allahümme afîne ez van gotinê wilo xweşik ez nizanim bêjim. Fe Pêxember aleyhi salatu weselam dibê ma tu çi dibêjî? Dibê ya Rabbî ez dua dikim, ez dibê ya Rabbî min bike ji ehlê cinetê û min dûrî agirê cehnemê bike. Fe Pêxember aleyhi salatu weselam jê re dibêjî hewleha nûdendin. Ji xwe ez û Muaz jî em li derdora wê diftilin. Fe meqseda min ji vê ew e inu vê şeva hana ji xwe re îstîxlal bikin, ji xwe re limêja bikin, ji xwe re dua bikin, lê duayê we jî bere ne bi kaxeta bê her yekî raştiyê kaxetekî û dua dike û Allahümme û Allahümme û hişî wî û kaxeta wî nizane got çi dibêjê. Dua bike bi dilê xwe, dua bike bi halê xwe, bi wî rengê ku tu dixwazê bi Xwedayê xwe re biaxivê. Win xelkê Serheda ne, bi Serhedî bi Xwedê re biaxive. Ne lazim e tu rajê kaxetekê bidinê ber xwe. Ez xelkê Rojava me, ez bi Rojavakî, bi qudûrbekî bi Xwedê re biaxivim. Ew rengê halê xwe te bi Xwedê re biaxivê, ew deha bi qîmet e, ew deha bi çêtir e. Ji ber ku mesela dua, mesela hizûra dil lazim e Seydayê Mela Qasim, mesela xuşû'ê lazim e. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam demê ku ji me re dibêjê, Înnellaha la yeqbelu duaa min qelbin gafilin lah, Xwedê Teala dua qebûl nake ji dilekî meşxûl, ji dilekî nehazir. Ya Rabbî, Ya Rabbî zaroka bide me û tu dilebikiyê ka çi dixwênê. Ya Rabbî welatê me rizgar bike û tu nizanê ka çi dixwênê. Taban ev jî nuqtekî gelekî girîng e ku mirov ji bîr neke miletê xwe, welatê xwe ji dua ku Xwedê Teala azad bike, xilas bike ji bin vê zulm û zora hane înşallah. Nuqtekî dî jî ku em bêne ziman Seydayê Mela Qasim. Kerem kir fermo şêxê. Me behsa dua kir, me behsa limêjê kir di vê şeva hay pîroz de, me behsa xwendina Quranê kir. Ez mecbûr im yeke dî jî xêrekî gelekî mezin bênime ziman ku em ji berîka xwe, ji malê xwe, ji helalê xwe di vê şeva hay pîroz de em derxin, em sedeqekê, zekatekê, ji bilî ez ne behsa zekata fitir dikim seydayê min, xelk ketiye, xelk ketiye meselekê de mixabin bazarê bi Xwedê Teala re dikin, zekata fitirê tenê û bes xilas, na na ez ne behsa zekata fitir dikim, ez ne behsa zekata malê te dikim, ez behsa sedeqê dikim. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjê, Dawu merdakum bisedeqa, nexweşê xwe, nesaxê xwe rehet bikin bi sedeqa. Her yek ji me nexweşek di mala wî de heye. Her yek ji me musîbetek di mala wî de heye. Her yek ji me îbtîlaek di mala wî de heye. A di vê şeva hay pîroz de, di vê şeva hay mubarek de got sedeqekê derxê, tê alîkariyekê derxê. Tu dilxweşiyekê bixê dilê wan feqîra de, wan kesên ku muhtac û miskîn in, di eynê weqt de Xwedê Teala vê sedeqa te ha ji te re mezin bike, ji te re xwedî bike. Seydayê Mela Qasim, fîrma, îro fîrma hene evê ku pera neqil dikin. Ez telefona Mela Qasim dikim, ez dê Mela Qasim zekata mî fitrê heye ez hez dikim bişênime Serheda. Ez çawa bişênim? Dibê wela hîsabê mî banqesî heye, Wela navê wê na Western Union heye, şerîkat in seydayê min, febrîqe ne, ev febrîqeyê ku pera dişiyênin. Seydayê min, ti febrîqe nînin, ti şerîke nînin ku pera ji vê dinyayê ji te re bişiyêne roja qiyametê pîşiya te, ti şerîke nînin îlle şerîketa feqîr e seydayê min. Şerîketa feqîr e, ev şerîke û febrîqa wehîd e ku perê te, malê te di vê dinyayê de ji te re dibê roja qiyametê bêyî ku pera ji te bistênin seydayê min. Amîn înşallah. Şêxê Milaskî berê te behsa dua kir, carina ku em sera ku kurdî dua dikin, hin kes henin camê re Quran jî nexwendinin, ereb jî ne, erebî jî nizanin, kurd in yanî miletê me nin. Ê divê me seyda divê bi erebî dua kir da baş dibe. Yani qe jî fehm nake, yani erebî nizane. Tişta ku em kurdî ji divê zelal yek yek tişkî fehm dikin. Teyar hebû. Belê. Seyda bavê teyar filmekî xwe çêkiribû, kurtefîlmek. Belê. Ez nizanim bavê teyar niha halî wî na çi ye, eger dengê me gihayê de silav û rêzê me jî jê re ne. Silavê me jê re ye. Em carna temaşe dikin pê kenokê wî. Dêce filmekî wî kevin seyda ez behsa berî 20 sala dikim teqrîben. Wallah 19 20 sal heye. Filmekî wî hebû bi navê Sofî Xelef. Sofî Xelef diçû camiyê roja înê ye ji xutbê vegeraye û dike girî. Xanima wî jê sual dike dibê Sofî Xelef tu çima dike girî? Ê dibê welayî xanim ez çûme camiyê melayê camiyê ji me re got xutbê de ê digo ê go nizanibê bi tirkî ewna naçê cinetê. Ê got temam mela Sofî Xelef tu çima dike girî? Elhemdulillah tu bi tirkî dizanê bildim mildima te heye şildim mildima te heye elhemdulillah tu çima tu dike girî? Ê ne got keçê ez ne ser xwe dikime girî. Ez ser pêxemberê ummetê dikime girî got yek lafz bi tirkî nizanîbû. Seydayê min, ev mixabin karê karê kesê xeşîma ye. Xwedê Teala zimanê erebî li ser me ferz nekiriye. Zimanê erebî zimanê Quranê ye. Rast e. Zimanê erebî zimanê ku kilît e, mifte ye ji bo xatirê ku em Qurana xwe yê pîroz fêm bikin. Rast e. Lê ji bo xatirê ku tu dua bikî, ji bo xatirê ku tu hestê xwe ji Xwedayê xwe re bêjî, Tu bi serhedekî dibêjî, tu bi zazakî dibêjî, tu bi kurmancî dibêjî, tu bi soranî dibêjî, tu bi tirkî dibêjî, tu bi îngilîzî dibêjî, tu bi ferensî dibêjî, hemû ziman cem Xwedê Teala ne û ferqa yek zimanî li ser zimanekî nîne seydayê min. Ne me'na wê na Qur'ana pîroz bi zimanê erebî daketiye yanî zimanê erebî pîroz e. Ev gotin gotina nezana ye seydayê min. Wextê ku bi vî rengî bê dêmek zemanê siryanî jî pîroz e ji ber ku încîl pê daketiye û zimanê îbranî jî pîroz e ji ber ku tewrat pê daketiye û zimanê nizanim çi jî pîroz e ji ber ku filan kîtab pê daketiye û stranê van ereba jî pîroz in ji ber ku zimanê erebî ne û zimanê erebî zimanê Quranê ye. Ev gotinê nezanan e seydayê min. Ziman hemê cem Xwedê Teala ne, Wa elleme Ademe el-esmae kulleha. Tê bi çi zimanî dilê te, zimanê te bi kûjan zaravayî, bi kûjan diyalektê ti murtahî, ti rehetî bi wî rengî dua bike. Hewlo destê xwe veke û bêje bê ya Rebî wilo bi kurmancîkî wilo xweş Serhedî Seydayê min Serhedî çawa tê gotin bê ya Rebî welatê me rizgar bike ha bi Serhedî çawa tê gotin Seydayê min. Wele gelek xweş e. Em divê ya Rebî tu welatê me azad bike, me xilas bikî, yekîtiyê bide me, tifaqê bide me, birayê me yê ku hişê wan serî çûnî ketine pey dagirkera wan jî vegerîne mala wan ser riya rast. Allahümme amîn. Allahümme amîn. Ma tu tişt seydayê min. Ya tê bêjê min ev dua Xwedê fêm kir ya Xwedê fêm nekir. Gote go Xwedê fêm nekir ji ber go ne bi erebî ye tu li kufrê ketî seydayê min. Ew Xwedayê go zimana fêm nekê muşkile ye. Tiştek Xwedê jê fêm neke çima çêkiriye? Çima destûr daye? Yê tevî şêxê min. Şêxê min hinekî li ser Qur'anê xwendinê mêze kir tiştekî ke serê min ez şêxê xwe bipirsim. Ayetê ku tu mêze dike beriya ku em bêjin sala deyemîn pêxember şinda nimêj wan ferz bî îbadetê ferz ayetê ku berê hatin tu gişkî mêze dike em bêjin nasnama Xwedê însan zulmê vegere ayetê ku însan vegere rûmeta xwe nas bike. Gelo girîngiya vê çi ye? Hîna dûr re em bêjin ayetê din ji bo yê nemêj û rocî û hec û zekat hatin xwarê. Ev gelo bingeh bû ji bona temel çê bibe? Seyda niha li mêj û rojî û hec û zekat ev bingeh in, ev stûn in. Divê tu musulmanî, divê tu rabê musulmantiyê li ser va stûna ava bikê. Yani seydayê min ez mêvanê te bûm berî heyv û tiştekê. Ne heyvekê ez teqrîben berî heyvekê mêvanê te bûm. Belê hema 27 heyvê bû eynî. A maşallah ji Xwedê re we camîkî wilo xweş çêkir bû, we camîkî wilo taze çêkir bû. Xwedê Teala ji we razî be înşallah. Ji te jî razî be. Agahî jî da min te got îşev te win ferşê secadê camiyê jî win deynin maşallah. Erê xaliyê wê ji wayê radixin, xalîçê wê ji erdê wê radixin. Wala ez gelkî kêf xweş bûm seyda min ziyareta we kir berî heyvekê maşallah camiya we yani Xwedê Teala mubarek bike inşallah. Xwedê Teala bike cihê zanabûnê. Xwedê Teala bike cihê tifaqê. Xwedê Teala bike cihê Kurdîtiyê inşallah. Xwedê Teala bike cihê mehebbetê. Maşallah gelekî cihekî xweş bû. Seydayê min heta we ku ew camî we ava kir hûn mecbûr bûn çend telîs çimento li gel çend kîlo hesin we kirine stûn we berdane erdê. Newlo? Belê. Cem seyda di musulmantiyê de navê wê na li mêja, rojiya, heca, zekata. Ew stûn seydayê min. Yani li mêj, rojî, girtin, hec, zekat ha ew na ew çemento ew hesinê ku hûn diberdine erdê esas e. Ji bo xatirê ku ez rabim musulmantiyê li ser ava bikim yek mesele gelekî giring e. Ew jî ew e gerek xelk parastî bin ji eziyeta te. Wextê got mirovekî xudan limêj bê, tu xudan rojî bê, tu xudan hec bê, tu xudan zekat bê, tu şeva dirabê qiyamillêl dikê, lê xelk ji eziyeta te ne parastiye, eslê îmanê li cem te winda ye seydayê min. Ji bo xatirê got ji mir nebêjî erê seyda hûn Kurd in, îro hûn dijîtiya Tirkî dikin, hûn dijîtiya Ereba dikin, hûn dijîtiya Farisa dikin, hûn dawa Kurdistanekê dikin, fe hûn ji xwe re gotina dibêjin. Ka delîla ji me re bêne? Em ê ji we re delîla bênin. Seydayê min, Pêxember aleyhi selatu weselam sual kirine jî. Hedîsa sehîh e. Ev delîlê ewil. Hedîsa sehîh e. Pêxember aleyhi selatu weselam jê hatiye sual kirin. Ya Resulallah mel isla mel muslimu. Mirovê musulman çi kes e? Mel muslimu. Normal gerek ji min re bêjê mirovê musulman ew ê got çê camiyê pişt Mela Qasim li mêj dikê kumekî didê serê xwe zikata xwe didê heca xwe dikê. Pêxember negot. Musulman ew ê got çê cem şêxa tobê dikê tu min poşman im ji heçî gunhê go min kiriye xweziya min nekir baz êdî nakim nana nekir. Nexwe ya Resulê Xwedê musulman çi kes e? Gotiye el muslimu men selime el muslimune min lisanihi ve yedih. Mirovê musulman ew e ew ê go xelk ji eziyeta zimanî wî û destî wî na parastîne. Ev hedîsa ewil seydayê min. Hedîsa di duwa. Pêxember aleyhi selatu weselam rûniştiye. Jê re gotine ya Resulê Xwedê filankesê yanî heciyê filankesê jineke maşallah ma bi şeva li mêja dikê, rojî rojiya digirê, hec û zikata dikê maşallah ji Xwedê re ya Resulallah. Lakinneha tu'zî cîraneha. Lê ya Resulê Xwedê wela zimanê xwe bi zimanê xwe te'dê li cîranê xwe dikê. Pêxember aleyhi selatu weselam ji wan re dibêjê dibê exbîrûha inneha min ehlin nar. Jê re bêjin xwedana agirê cehnemê ye. Ya Resulê Xwedê xwedana agirê cehnemê ye ew qa limêj, ew qa rojî, ew qa hec, ew qa zikat ku de çû? Bertelef çû. Ya Resulallah çilo bertelef çû? Hedîsekî dî ya sisiya, delîlê sisiya. Pêxember aleyhi selatu weselam rûniştiye nav sehabiye. Seydayê min heme hedîsê sehîh in. Pêxember rûniştiye ji sehabiye re dibêjê Etedrûne menil muflis? Hûn kesê muflis nas dikin? Sehabî dibêjin ya Resulê Xwedê. Ewê got ne zîvî wî heye, ne zêrî wî heye, ne marq û dolarî wî hene, ne lêre û yoroyî wî hene, ev na mirovekî muflis e. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje na, mirovê muflis ji ummeta min, xudanê limêj, rojî, hec, zikat, mirovekî tam li gorî xelkê musulman e. Li wek gelek zalima ye. Roja qiyametê tê muqabilî vê limêjê, vê rojiyê, vê hecê, vê zikatê, ve ye'tî ve qed şeteme hâze ve darebe hâze ve ekele male hâze, miqabilî vê qalimêj û rojî û hec û zikatê te'del xelkê kiriye seydayê min, ji bo xatirê ku heq û hiqûqê îbada jê bêne standin, ji qenciyê wîna wê êne standin, bikevne ser qenciyê wan kesên ku te'del wa hatiye kirin. Heta îza feniyet, heta ku qenciyê wîna neman, hê jî dengdar e, ji xerabiyê wan kesên ku te'del wa hatiye kirin, wê ê raştin, wê kevin ser gunihê wîna, avê wîna wê bibe gunihê wîna, zaîdî gunihê xelkê, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje feyutrehû fînnar, dikeve agirê cehnemê de. Dêmek seydayê min nîşan, xilasbûn ne bi limêj û rojiya ye. Limêj û rojî seydayê min kilît e. Limêj û rojî wesîle ye. Limêj û rojî asas e, bingeh e ji bo xatirê got musulmaniyê li ser ava bikê. Ha musulmantî çi ye? Xelk parastî bin ji eziyeta te. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz me re got, Inne selate tenha anil fehşai wel munker, Li mêja te gerek men'a te ji zulma xelkê bikê. Li mêja te gerek men'a te ji te'dê bikê. Yanî mirovekî musulman, seydayê min, Mirovekî musulman bêjê eşhedû en la îlahe îllallah enne Muhammeden Resûlullah zaîdî limêj gerek men'a wî ji te'dê bikê. Wextê got bibînê ti dirajê bi pumba li ser kurda dibarênê, wextê got zarokên kurda dikujê, wextê got ti jinê kurda dikê dilê wana dişewitênê, wextê got gêncê wana dikujê, Bi dehan gêncê wat hebs û zindana de ne û tu dirajê migrîfonê di Quranê dixwînî, tu diçê camiyê li mêj dikî, li xwe bigere, ya îmana te şaş e ya li mêja te xelet e. Yanî ya îman xelet e ya li mêj xelet e. Em tedexulê nakin ka kûjan ji wa xelet e, îşê Xwedê ye. Lê Xwedê ji me re gotiye, li mêj Gerek men'a te ji xirabiyê bikê. Wextê ku li mêja te men'a te ji xirabiyê nekê, demek ya xirabî ya di îmanê de ye ya di li mêjê de heye. Inne selate tenha anil fehşai wel munker. Mala te va şêxê min. Xwedê ji te razî be. Mîro gelek kêfxweş bûn di vê roja ha kêfxweşiyê de, şeva qedrê de. Rojekî pîroz da. Şêxê min îja teleskî berê bes zimanê Kurdî dua kir îja tu ji me re hinekî duayê Kurdî jî bike. Zanê ez niha nizam hûn Serhedî çawa dua dikin. Yani niha zanê me re dua bike Mela Qasim. Ka ez dixwazim Serhedî dua bike. Duayê şêxê me him li Serhediyê hem Amediyê hem Botaniyê Hem Botanî yê, hem Dêrsimî yê, hem Rojhilatî yê, hem Bakurî yê, hem Başûrî yê. Zimanekî wisa fesîh, xweşik Xwedê dayî şêxê me hemû deverê Kurdan lê baş sûdê digire. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi em ji te rica dikin bi navê tey mezin, bi esmaê tey husna, bi sîfatê tey ula, got li mêjê me, rojiyê me, taetê me ji me qebûl bike înşeallah. Ya Rabbî ti me û muhibbê me, dost û hevalê me, miletê me ti bike ji wan kesên ku gerdena we azad bibin vê roja qedrê de înşeallah. Ya Rabbî alîkariya miletê me bike. Ya Rabbî zulm û te'dê li ser me rabike. Ya Rabbî tifaq û mehebetê û biratiyê bixe nabeyna Kurdê me de. Ya Rabbî tifaq û mehebetê bixe nabeyna partiyên me yî siyasî. Ya Rabbî yekîtiyê bixe nav wa de. Ya Rabbî zulm û te'dê li ser Kurd û Kurdistanê rake. Ya Rabbî her yekî ku bixwazê başiyekê, qenciyekê, xêrekê bi Kurd bike, bi Kurdistanê bike, Ya Rabbî bi destî wî nabigire. Ya Rabbî pê re alîkar be. Ya Rabbî jê re şikurdar be. Ya Rabbî û her yekî ku bixwazê musîbetekê, te'dekê, zulmekê, îşkencekê. Bênê serê Kurd û Kurdistanê, ya Rebî di keyda wîna lê vegerêne, ya Rebî ne di planî wîna li serî wî û xelkî wîna vegerêne înşeallah. Wa sallallahu wa selleme ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Xwedê Teala taetê wa qebûl bike û eyda we jî pîroz be. Va du rojê me çend rojê me man ji bo mesela cejnê û em we di xêr û xweşiyê de bibînin înşeallah. Amîn mala te ava bi şêxê min. Em jî hatin dawiya bernameyê Xwedê ji te razî be mala te ava bi şêxê min gelekî moralekî xweş, rihekî xweş di vê roja hanê de înşallah em êvar jî piştî fitarê di mizgeftê xwe de bi cemaetê xwe ve car dinê ji xwe, gelê xwe, welatê xwe, tifaq û yekîtiya xwe dua bikin û ji bona gunahê xwe jî kêmasiyê xwe ji Xwedê ricayê bixwazin. Gotina te dawî tişkî dibê şêxê min. Xwedê ji we razî bê, Xwedê Teala tewfîqa we hemika bidê, Xwedê Teala sihet û afiyet û qewetê bidê we hemika înşeallah. Di emanetê Xwedê de bin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Aleykum selam ser çavê min şêxê mala te ava be gelek spas kim şêxê min. Belê gelê temaşevanê hêja em îro jî hatin dawiya bernama xwe înşallah heta bernamekî din carekî din em ê dawiyê de qesîdekî ser şeva qedrê heye em ê we re parve bikin û hûn jî bimînin xêr û xweşiyê de Xwedê nimêj, taet, emel, îbadet, duayê me we tewa qebûl bike înşallah. Şeva qedrê hab şeref melek Bawermend no bibin ser ji Xweda bixwazin ef. Silav li ser Muhammed ew Resûlek dilgeş e. Zagona Xweda Quran rêkî rast e pir xweş e. Qanûna Xweda Quran rêkî rast e pir xweş e. Şeva qedrê buhaye, xêrtir hezar mehaye. Ayeta destpêkê hat, Îqra bi îsmê Xuda ye. Silav li ser Muhammed, ew Resûlek dilgeş e. Zagona Xweda Quran rêkî rast e pir xweş e. Qanûna Xweda Quran rêkî rast e pir xweş e. Şeva qedrê jêvarê ferîşte hatin xwarê Li me temaşe dikin sibê re diçin jorê Silav li ser Muhammed ew Resûlek dilgeş e Zagona Xweda Quran rêkî rast e pir xweş e Qanûna Xweda Quran rêkî rast e pir xweş e. Şeva qedrê Remezan me kir zarîn û fîxan Rebbî mafê mezlûman nehêlî li cem zaliman Silav li ser Muhammed ew Resûlek dilgeş e Zagona Xweda Quran rêkî rast e pir xweş e Qanûna Xweda Quran rêkî rast e pir xweş e.